روزنامه‌ya Kurdistan bejmara xwe 611 beşê Erebî û hejmara 152 beşê Kurdî derketiye û gihiştiye berdestê xwîneran. Di hejmara 611 de ji beşê Erebî ji Rojnameya Kurdistan 4 raportên girîng hene ku dîroka salvegera wan bûyeran hevdemî vê hejmarê bû. Wek Zinara Erebî, komkujiya Amûdê ku li serdestê PYD hat encamdan, komkujiya Kobanê ku li serdestê rêxistina Daişa terorîst hat kirin û behsa şewtandina zeviyên dexil û danêcotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û diyardeya wê hatiye kirin. Her wiha di piraniyar û pelên din de yê rojnameyê ji beşê Erebî gotar, helwêst, çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar derbarê rewşa siyasî, civakî û rewşenbîriya nihal Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin. Di beşê Kurdî de jî ji rojnameyê ku ji çar ropalan pêk tê hejmarek gotarên siyasî, civakî giring, serbarî ropeleka taybet dabeşkirî ji çand û hunerê hejmarek helbestan re cê xwe digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mihaneya ji aliyê ragihandina navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin. Elî Umar